Di nav hemî keça da Dilê min di bejna te da. Di nav hemî qîza da Dilê min di bejna te da. Çi şîrîn e bejna te Dila xweş e wende. Çi şîrîn e bejna te Zêrava xweş e wende. Çi şîrîn e bejna te Zêrava xweş e wende. Di nav hemî keça da Dilê min di bejna te da. Di nav hemî keça da Dilê min di bejna te da. Çi şîrîn e bejna te Zêrava xweş e wende. Çi şîrîn e bejna te Zêrava xweş e wende. Çi şîrîn e bejna te Zêrava xweş e wende. Temaşevanên hêja êvar baş, bi navê xwe, bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd ez xêrhatinê bo dikim. Mijara me îro li ser helbesta nûjen e, helbestvanek me yê gênc bi navê Çîmin Elî an Çîmin Adil li gel me ye. Em ê li ser vê babetê biaxivin, gelek pirsê me li ser vê mijarê wê hebin. Ez ê xêratinê bi navê xwe û navê xwe navê we bi Çîmin bikim. Eger Çîmin amade be ez ê mêslavekê lê bikin. Çîmin tu bi xêr hatî. Gelek spas, êvar baş ji bo te, ji bo hemû guhdar û bînerên Rewşen TV. Spas bo te jî. Berî ku ez pirsa ji te bikim Çîmin, ez ê hez dikim hinekî kurtejiyana te an jî ningeriya te hinekî ji temaşevanan re bêjim da ku baştir te nas bikin. Li vir li ser rûpelek wilo biçûk min daniye Çîmin Adil ji Rojavayê Kurdistanê ye. Ez bawer im tu ji bajarê Tirbespiyê tu li wir ji dayik bûya. Belê. Bûma lê bav û kal bêhtir xwe li Tirbespiyê girtine demekî de lewma dibêjim Tirbespiyê. Rimêlan nabe war. Mirov mêvan e li Xwendina te ya yanî xwendina te ye eger em bêjin di dibistanê de ye ji pola yekê heta pola 12 te li wa bajara xwendibû li Rimêlan û Tirbespiyan. Rimêlan, Rimêlan. Remêla, okey. Wekî dê xwendina lîteratura Fransî bi zimanê Fransî li zanîngeha Helebê tewaw kiriye. Bachelor tê distendî bakaloriyos. Karê rojnamevaniyê kiriye di gelek dezgehên ragihandinê çi li Rojavayê Kurdistan çi li Başûrê Kurdistan kar kiriye. Her wekî din jî helbestvan e, dîwanek wê a yekem bi navê Bêhna Xewê tê min. Ez bawerim par emzekirina vê pirtûkê bi 2019 got Melqamişlo bi rastî Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd û her wekî din jî Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê em her du bi hev re me ew çalakî li dar xist tê bîra min xweş heta postera te jî me xwe destê xwe çêkiribû li Qamişlo ez bawerim wê demê jî serkeftî bû yanî gelekî. Her wekî din jî em bêjin te gelek gotar jî nivîsandinin bexşanê mesela nesir pê jî mijûl e. Em ê derbarî va hemî tiştê di jiyana te de em ê bipirsin û bes em ê fokus deynin li ser Mesela helbestê helbesta nûjen. Tu amade yî ji pirsa yekem? Belê kerem bike. Baş e bom li mêvanê xwe gelekî dirêj nekin em hez dikin pirtirîn tu biaxive yanî li ser jiyana xwe li ser ezmûna xwe di warê helbestê di warê rojnamevaniyê de. Ji ber vî hawî em li wa dirêj nakin em yekser pirsê xwe bikin û di wekî din jî tiştek heye çî min hevalê me Înayet Dîko xwediyê Rewşen TV ew li backstagê ye eger pirsên hebin giring ji temaşevanan bê kirin ji me bê kirin wê demê ew datînin ser şaşê ser ekranê ez ê ji te re bixwînim û tê bersiva we bidim. Taban em em gor pirsê bin eger pirs li gor kêfa me be em ê bikin an jî em ê em ê ser bixebêdin. Xwe gowro dibêjin. Belê belê. Baş e çîmen destpêka te yanî helbesta yekem çawa hat nivîsandin çi akam li te hebûn ku tu te berê xwe da helbestê. Karin ji vê dest pê bikin. Belê, hezkirina ziman, zimanê kurdî û hezkirina helbestê bi giştî bo min bi hev ve girêdayî ye. Ev yek jî li ba min li malê bi rastî ji aliyê dayika min û bavê min hate çandin. Her du jî kurd ne, kurdperwer in, guh didine mesela zimanê kurdî. Li malê bavê min me fêrî zimanê kurdî kir. Havînan jî gelek cara gava dibistan tune ba, bavê min li malê helbestên Melayê Cizerî yên Feqê Teyra, yê Siyapoş, Axaok û Cegerxwîn û gelek helbest didane min digot keçan bixwêne sê rojî dî divê te ezber bikê. Di wê demê de bêhtir min nas dikir Rengek heye ji rengê ziman re, ji rengê wêjeyê re. Ez 12 13 salî bûm. Wê demê bêhtir me hez kir ez kûr bibim di nava helbestê de. Di wê demê de bêhtir me hez kir ku yan jî min zanî ku ez bêhtir ji helbestê hez dikim. Ev yek jî û digel hezkirina min ji ziman re jî ji ber wê demê li gel bavê xwe em diçûne bi şev bihêrkên qaçax eger ez karibim nav lê bikim di bajarê Girkêlegê car bi car Rimêlan û car bi car li gundê Aliya jî civînên sadeyên em bêjin rewşenbîrî dihatin li darxistin dihatin pêkanîn. Li wir ez piçûk bûm bavê xwe bavê min min gel xwe dibir ez car gelek cara ez take keç bûm di nav 100 û 105 û 200 peya û xortî de bi rastî hestekî xweş bû ku bav baweriyê bidê keçê û wê derbasî rolekî wisa bikê. Wê demê min gotina nû dibihîstin, te bîra min gotina bûyer bo min nû bû. Ez 12 salî bûm. Ji bavê xwe pirsî, ez vegeriyam li malê, ez dixebitîm, çend ferheng li malê hebûn. Wê demê bêhtir min hez kir û min ji ziman hez kir bêhtir, bi ziman ve hatim girêdan û bêhtir min nas kir ku ez ji helbestê hez dikim. Di wan şevbihêrka de car bi car me helbest digotin lê neyê min bûn, em bêjin ê Melayê Cizerî bûn, ê Feqê Teyra bûn. Carekî ji cara jî min got ez ê helbesteke xwe bêjim. Helbesteke min bi navê Welatê min. Yani ew ya pêşî ew helbest ya pêşî bû ew helbest. Helbesta fermî helbesta fermî ew ya pêşî bû ya ne fermî bêserûber bû min ji bavê xwe re nivîsandibû. Bavê bavê Goran camêrek zana û dilova. Wisa bi hestekî zaroktî pir xweş min jê re nivîsand wê çaxê ez bêjim pola hefta bûm. Şeşa hefta bûm min ew jê re nivîsand. Lê ew helbesta ku bêhtir li ser sekinîm û bavê min jî alîkar bû weke ku çavdêr bê li ser wê helbestê bêjê min ev şaş e ev rast e. Min xwend welatê min bû. Min di civîn di civatekî de çevbihêrkekî de li bajarê Girkêlegê min xwend. Hestekî taybet bû. Dengê dilê min di guhê min de bû. Bi rastî wisa hestekî xweş bû, berpirsayetî jî bû û pir xweş bû. Karim bêjim destpêka min wisa bû. Yanî ber bû ber û helbestê ve ez çûm. Yanî ziman û helbest di vê qonaxê de bo min bûn weke eşqek weke yanî tiştekî pirî pêşî di jiyana min de. Pir baş e. Di wê demê de yanî ew kî bû helbestvanê ku wilo şûna xwe di dilê te dihişt an jî te wilo hişt ku te hej helbestê bike gelo helbestvanên Kurd bûn, Ereb bûn, Frensî bûn. Yani wek em dizanin literatura Frensî te xelas kiriye bêguman te gelek helbestên Rambo xwendine, Aragon te xwendine, Voltaire te xwendine. Yani ew kama wal ser te hebû tesîra wa şûna wal ser te hebû an jî yê me yê Kurdî taybet got te dehfandin te bibe helbestvan. Belê, di wê demê de bi rastî tenê me ê Kurdî li pêşiya xwe dîtin û tiştekî baş jî bû bi rastî ji ber gava mirov ji bingeha xwe dest pê bike. Wê demê bandora Melayê Cizerî bavê min bi dengê xwe ji min re dixwend. Bêhtir ya Melayê Cizerî û ya Feqê Teyra bû. Ez dibêjim bêhtir helbesta klasîk bû. Gelek helbestê Cegerxwîn bûn, ê Seydayê Tîrêj bûn, ê Ez bêjim ê siyapoş bûn. Bi rastî gelek nav hebûn belkî timî niha nayên bîra min. Destpêka min ji ber ez piçûk bûm yanî weke destpêk bandora wa helbesta li min hebû. Hêdî hêdî ez bîrewir bûm min ji her kesî re xwend. Gelek helbesta cîhanî bi zimanê erebî min dixwendin. Zimanê min ferensî piçekî çêbû weke te gotî min ji Louis Aragon re dixwend ji Paul Éluard de ji Helbet ji tazgeha me hayko tazgeha me Japonî jî yên ez Îsa Kobayashi yan gelek nav gelek nav. Çê min te hewldan dayî te helbestên hayko binivîsînin. Gelekana keçên me hayko dinivîsînin yê helbestvan. Bi rastî min hewl daye nizanim 100% dikevine di rengê haykoyê de yana lê ez weke kes pir kêfa min ji rengê hayko rê tê yanî pir Helbestekî sade, piçûk û watedar e. Belê bi giştî gava bîrewir bûm min ji gelek helbesta re helbestvana re xwend Omer Xeyam min jê re dixwend Êliyê Ebûmad em bêjin piştî zimanê min î soranî jî zaravê soranî jî piçkî çêbû newlo zêde zêde xurt ez derbasî bûm deryake pir xweş û tijî yanî Mehwî Nalî Wefaî Hejar Mukiryanî, Hêmin Mukiryanî û gelek helbestê tê û tijî bi rastî ê Pîremêrd. Min got helbestê Şêrgo bê Şêrgo bêkes wate. Şêrgo bêkes. Belê belê helbet ê Şêrgo bêkes. Çarînên Baba Tahir gelek helbestvanên ku dihate pêşiya min yan min pê dibihîst yan jî min navî wî li stranekî dîtiba bi rastî min hewl da ez bizanibim bê çawa dinivîsênê û bi çi rengî dinivîsênê. Hemû jî bandorê li min dikin bi gotinekî bê bi hestekî bê belê. Te te behsa zaravê soranî kir. Gelo te te hewlo dema got helbesta xwe dinivîsîm zima bi zaravê kurmancî. Hin peyvên wa wêjeyên wa wêşeyên wa ew go dibêjin. Dixina helbestê xwe de peyvên soranî. Belê. Belê belê ez kar tênim bi rastî. Yani wek Arab dibêjin taqîm loga yani tu wilo ziman pê xweş dike şêrî bûna ziman pê xweş dike. Belê belê rastî ew dewlemendbûneke loma jî gereke miro bi kar bênê. Di pirtûka min de jî eger hûn bibînin pirtûkeke pir piçûk û sade ye min çap kiriye tê de peyvê devera Kobanî hene ê Efrînê hene em bêjin devera koçera soranî heye. Min hewl daye ez gelek gotina yê hemû deverên Kurdî bi kar bênim. Ji ber hemû jî xweş in. Ne ev rast e yan ev şaş e. Her yek rengekî didê, her yek cudayiyekî, çêjekî didê helbestê. Belê belê bi kar aniye. Kamê henekekê bikin yanî tu ne bes bi zaravê xwe ya aşîtî tu tenê li wir mayî. Yê xwe jî tu mecbûr. Eger ez aşîtî bê me hesêbê bila nizan bi xwe devera aşît aşîtiya mezin bû me bi xwe jî cizerî me botî me nizan me hesêbê lê hemû jî dewlemendiyeke Bêguman zaravê me yê Kurdî yanî tu êl bi çi malbat bi dema ku peyvek taze nû cem we hebe û wateya wê xweş be bêguman wek nivîskar gerek bikar bîne. Baş em herin pirsa siyemîn yanî berhevoka te ya helbest ya helbestî an jî dîwana te ya yekem a bi navê bêhna xew bêhna xewê tê min. Mebesta te ji vê navnîşanê çi bû çi min? Ev navnîşana vê dîwanê her mebesta te çi ye? Ev helbest helbesteke pir şêrîn li ber dilê min. Ez pir jê hez dikim. Navê helbestekê yê navê dîwanê. Belê belê. Niha helbestê min di nav pirtûkê de bê navnîşan in. Ez bawer dikim ne timî gereke her helbest navnîşanek jê re hebe. Helbest nefeseke reheke ji destpêkê ta dawî çêjekî didê, hestekî didê. Lê ev helbest wisa destpêka wê dibê bêhna xewê tê min sira sibê min xilmaş dike û dirêj dike helbest. Min pir ji vê helbestê hez kir û min dît ne gelekî klasîk e jî û helbet bêhna xewê tune ye lê em di helbestê de gelek cara derbirînan bi kar tênin, wêneyan bi kar tênin ku reng nedî diyar dikin, hest netî hest nedî diyar dikin. Lewma jî min hez kir ku ez wê helbestê serê wê helbestê eger em bêjin ser dêra yekem jê ez hilbijêrim weke navnîşana pirtûka min yan jî dîwana min e yekem. Ê ana çawa bêhna xewê tê te? Ne te wa danî? Wê çaxê wê çaxê çawa ku yek xilmaş be û hewl bide rakeve lê sawirin werine hişeyekî weke ku kesek bêje te va bêhna min e va ez li ba te me li hawîrdora te me te hişyar bihêlê. Yanî dikarim wisa bêjim ji ber helbet bêhna xewê tune ye weke derbirînek em bêjin sade lê weke kûrayiya nava helbestê û ziman de bi gelek wateyan vêce her xwendevanek dikare li gor xwe jî fêm bike yan jî li gor xwe tê bigihêje ka mebesta min jê çi bû. Dibe ku xweştir jî tê bigihêj mebesta ku min pê nivîsî belê. Çîmen te tiştek got wilo bala min kişand. Bêje yanî helbest kari bê navnîşan be. Gelo ana pirtûka ka yek kari derxe bê navnîşan. Yê me dizanim li gor zanebûna xwe ez dikarim bêjim. Carna tîtil an jî navnîşan nîvê nîvê naveroka pirtûkayê ye. Yanî wexta yê xwendevan here ji xwe pirtûkekê bikire ku navnîşan wilo bala wî bikişîne yekser wê pirtûkê dikire. Dibe ku helbestek bê navnîşan be. Nizanim eger di di wêjeya Kurdî de ta çiqasî ev tişt dibe ya nabe. Lê di pirtûk helbet pirtûk bê navnîşan. Lîteratura Fransî tiştî wiha heye. Çawa? Di lîteratura Fransî an yê Erebî tiştî wiha heye. Aha, li gor ku min dîtî na, min nedîtiye helbestek bê navnîşan yan jî di wêjeya Frensî de ya di wêjeya Erebî de. Di helbesta Kurdî ya nûjen de jî nizanim eger her helbestek yan helbestvanek dixwaze navnîşanekî deynê. Te behsa pirtûkê kir, helbet pirtûk divê navnîşanek hebe ji ber pênaseya naveroka wê pirtûkê ye. Lê ji bo min car yanî helbest bi xwe navnîşanek e, helbest bi xwe wateyek e. Dibe ku ez êdî çend helbestan ji we re bêjim û ê xuya kirin ku helbestek bi tena serê xwe xuya ye ku helbest e bi naveroka xwe, bi hestên xwe, bi wêneyên tê de. Bêguman em karin tiştê min bihîstiye yanî gelek helbestê te bûnin stran. Parênekî bi kurtî behsa wê bikim paşê em ê wek bêjin surprizekê ji miletê xwe temaşevanên xwe re jî bikin ku ew helbestên te yên ku bûn stran yek gî dengbêj ji me bistirê. Okay. Bi kurtayî di 2009 de sala yekê ez li zanîngeha Helebê bûm, xortekî ji Kobanê rê dûr. Doza helbestekî li min kir, dilê min tijî birîne êş û bela lê danîne. Ez çi dikim çare nîne. Min dayê de wê çaxê kir stran û vîdeoklîp û hate weşandin çend kanalan jê tê bîra min Vîn TV. Halê hazir helbesta Esmer heye min da Diyar Aslan xortekî Kurd e ji Rojavayê Kurdistanê ye li gel projeya yan jî bernameya Kurd Idolê beşdar bûbû xortekî behremend e dengxweş e. Min du helbest jî dana Xalid Zênal ya wê kengî baran bibare û yeke dî jî awaz jê re danîne çima hatî çima çûyî. Halê hazir ev e ew winda min ji ber evîna te Şikrî Selîm jî ji min xwestiye min dayê de li ser kar dike dike stran. Dikarim bêjim niha yanî di halê hazir ev ev kes hene ku doza helbestê li min kirine û min daye wan. Pir baş e. Dekamê Xalid Zînal bînin ji bo ji mer kengî wê baran bibare ji mer bistirê. Eger Xalid amade be kek Înayet wî ji mer derbasî ser şermê. Merhaba kek Xalid. Kek Xalid kamera xwe wilo rê tê xweşik bibînin. Divê hinkî tu hind mobayla xwe hinkî serê te nexuyayê em hez dikin serê te xuya bin. Baş tu bixêr hatî merheba ji te re. Ez û Çîmen li vir in me me pirsa te dikir û te helbestê wê kirine stran. Em hez dikin îro tu ji me re strana tengî wê baran bibarine. An jî heger helbestek dî te kirbe stran tu wê ji te amade tu wê ji me re bêje em gelkî memnûnê te bin. Kerem bike ge tu amade bi. Silav û rêz ji bo we û silav û rêz ji bo Çîmen bi rastî ji bo va helbestê xweş ku godana min ez bi rastî min bi awaz kirine. Ez ji we re bêjim ser çava. Wê kengî baran bibare. Spas. Wê kengî baran bi baran Wê kengî baran bi baran Dora min wê şil bike wê kengî baran bi baran wê kengî wê kengî Dilopek av li ser canên bimeşa Bîbûna sala wê derman bika Her dilopek av li ser canên bimeşa Bûna sala wê derman dika Wê kengî kengî Bêhna axê sînga demê xwe bike Derê melkûnê şîn bike Bêhna axê sînga demê xwe bike Derê. Meriv gunê bika. Wê kengî, kengî baran bibara. Wê kengî, kengî Wala deng li dinê be her bijî dest xweş gelekî xweş bû di saza te jî û dengê te jî. Bo çîvan jî rast xweş. Xalid em ê li te vegerin em ê carek dî jî te bixwazin. Em ê ana berê xwe bidin çîmin. Te baş e, spas careke dîtir. Çîmin te strana te helbesta xwe bihîst bi dengê Xalid Zênal. Gelo dilê te ye an te hez dikir awazek dîtir be? Pir xweş kiriya û lê zêde kiriya. Bi rastî jî Hunermend îro hevalekî wisa îro hejartim û em axivînim jî hunermendekî ji devera me ya Tirbespiyê ye. Digot nivîskar gelek cara helbestvan û hunermend em bêjin hevdû timan dikin. Pir cara helbesteke xweş heye eger hunermendek nekê stran û nebêje ew helbest nayê bihîstin û berûva jî wê yekê jî lewma Xalid bi rastî pir xweş kiriye û gava jê re awaz jî danîn û bo min şand weke têst ez pir kêfxweş bûm ji ber ez ji muzîka wî hez dikim ji deng û hestê wî jî hez dikim pir xweş kiriye û helbestan û jen ne her kes karê bikê stran û awaza jê re deynê ne ger kesekî jêhatî û zîrek bê. Lewma bi rastî ez kêfxweş dibim. Timî dibêjim her helbesta gava bibê stran bêhtir belkî digihê xelkê bêhtir deng deng didê. Ez pir kêfxweş bûm bi rastî. Bûm yani lê zêde kiriye û xweştir kiriye. Tê baş e Çîmin dema ku tu helbestekê didi dengbêjekî an hunermendekî ew têkilî danûstendina bera te û yê dengbêj an helbest sazbend çê dibe carna ji helbesta te qut dike an lê zêde dike hûn digihên tiştekî hevbeş divê ev helbesta min bi vî rengî bê stran an jî na tu yanî tu nerînê xwe ser awazê wa jî didi kerem bike. Carna jê ne ku yanî rexne lê ew bi xwe jî gava her hunermendek ya kesek bêjê ez dixwazim helbesta te bêjim berî her kesî gava min agadar dike ez pir kêfxweş dibim. Ji ber gelek car ez parve dikim bi nivîsandin ya bi girte vîdeoyan li ser kanala xwe ya YouTubeê dikarim bibin bes gava tên min agadar dikin ev ev yek helbet cihê rêzgirtinê ez kêfxweş dibim. Lê bi giştî ez bawer dikim wisa dibêjin ez yanî di danûstandinê de ez nerm im. Ji ber ez baş dizanim gava helbest bibe stran dibe ku ji bo bikeve di rengê stranê de gotin piçkî werin guhertin yan jî rêzbendiya wa strana were guhertin. Ez razî me gelek cara gotine sade tên guhertin yan jî tiştine piçûk têne guhertin bê ku naveroka helbestê biguherê ew Ez razî dibim bi rastî ew nabe pirsgirêk gelekî ji bo min yanî lê rengê helbestê bi giştî zêde neguherê. Bijî. Gelek temeşevan ji me dinivîsînin silava li te jî dikin û li min jî dikin. Em silavê xwe jî digihînin wa. Yekî bilez tiştek nivîsand hema hinek jê xwend. Dibêje way dîsa derket Mihemed Îsa dibê min gelek helbestên wê xwendinin lê mixabin ne helbest bûn. Gelek şaştî ji helbestên wê de hebûn ji xwe ku em navê wan bikin helbest. Taban ew nerîna wî ye. Tu kar çi bersivê bide kesekî wa yekî heger xwendevan be. Kerem bike. Belê her rexneyeke avakar helbet cihê rêzgirtinê ye. Dikarê bo min yekser binivîsêne û bêjê min bêşaşîtiya min ku de ye yan jî çima ne helbestin. Ez dikarim bêjim ku ez ta îro jî hê ez şagirt im. Ez timî dibêjim ez belkî dilopek bim di deryayekî de. Ez ta îro jî şaş dibim. Ta îro ku ez bi zimanê kurdî dinivîsênim û pirtûkeke me heye û ziyad dua amade dikim. Ez ta weke îro jî beşdarî korsê zimanê kurdî û rastnivîsê zimanê kurdî dibim û her roj jî li malê dixwînim. Şaşîtiyek hebe. Dikarê li gel min biaxivê, em dikarin ez jê fêm bikim bêjim çi ye nizanim eger ew bi xwe nivîskar e yan helbestvan e. Lê bi rastî gelek erêkirin, gelek destxweşî heye ez bawer dikim eger şaşîtî wisa zêde gelek bin yan jî bi rastî ne helbestvan e. Ev saleke pirtûk belav bûye li Bakur û li Başûr û li Rojava. Gereke wê gelek rexne ji min re hatibana. Ta niha ev yekem kes e wisa dibêje û dîsa jî cihê rêzgirtinê ye. Ez ê kêfxweş bibim gava bi rastî jî şaşîtiyek hebe û rexneyê li min bikin de ez wê şaşîtiyê dubare nekim eger di ziman de bê di rastin bê weke formê helbestê bê. Lê ez bawer dikim destxweşiyeke baş heye û helbet nerînê her kesî cihê rêzgirtinê ne. Her bijî. Gelkî xemê nexwe. Ez bawer im ji ber zane hin henên wek got bêjin bes dixwazin rexna bikin ji bo rexnê yanî ne ji bo avakirina tiştekî ji bo dehfan yanî ez ev nimûne bela em karin nerîna wan bisînin û rêzgirtin ji war heye lê xweska heger tiştekî baş li cem wa hebe ew pêşkêş bikin. Yani wê demê wê çaxê em ê bêjin na tu her bijî rexna te cihê xwe de ye. Çîmen helbest bo çi ye helbest? Yani ew hest û mestê te kengî wilo bi alî helbestê dişin bo helbestê dinivîsin. Helbest di piraniya xwe de ji rewşa ku mirov tê de derbas dibe tê em bêjin xemgîniyek bê, bêrîkirinek bê, hezkirinek bê, hestê zordariyekî bê. Kengî ez dinivîsim gava ez bêriya malbatê dikim. Gava ez bêriya bavê xwe û dayika xwe dikim. Gava hezkirin hebê timî. Hezkirin pir giring e di jiyanê de. Mirov ji hev hez bike, ji xwe hez bike berî her tiştî. Loma jî gava bûyereke dilêş hebe, bûyereke dijwar hebe, Piraniya cara divê sedemek hebe ez bawer im ta ku mirov binivîsêne yanî mirov dilxweş bê yan jî dilteng bê. Carna jî helbet bi arîkariya sawiran mirov xeyal xeyalan û rastiyê jî li gel hev dihûnê û helbesteke pir xweş dinivîsênê. Carna jê jî bandora stranekî li min dibe ez helbestekî dinivîsim. Carna ez helbestekî dixwînim peyama wê îlhama wê li min dide ez helbestekî dinivîsim. Stranek bê muzîkek bê carna suruşteke xweş bê bi rastî. Ev hemû bandorê li min dikin weke kes da ez hewl bidim helbestekî binivîsim. Di nav pirsê min de pirsek derbarî vê meselê hebû. Ez ê herim wê paş ez ê vegerim pirsên berî wê. Yanî wekî helbestvan yanî lazim Çi bûyerê di nav gelê wî çêbibe, di nav malbata wî çêbibe, ew yekser her binivîsîne. Yanî tiştekî carekê Mehmûd Derwîş rehma Xwedê lê be, bûyerek li Filistîn çêbibû an jî li Xezza wa çêbibû, bûyerek hinek Filistînî hatibûn kuştin. Jêr gotin tu çima ser vê bûyerê nanivîsîne? Bi erebî got ena lestu şair el munasebat. Yanî tu çawa vê meselê dibînî? Tu dibêje ez heger bi tiştekî bêşim bûyerek çêbibe ez karim yanî tu bi berevajî Mehmûd Derwîş difikir an nerînek tî heyî? Belkî nerîna min nêzîkî wî bê lê weke kes Ew bûyera ku çêbê eger bandorê nekê gelekî ez ê nikaribim bi rastî binivîsim. Yanî niha belkî piraniya naveroka pirtûka min bêhtir li ser civakê û li ser hezkirinê ye. Li ser welat belkî du helbestê min ya sê hebin. Nayê wateyê ku ez ne kurdperwer im belkî tu jî zanê malbata min û bi giştî yanî kedeke me yî berçavî sade heye wek a xelkê weke gelek kesê kurdperwer û camê. Lê ne her car ez bawer dikim ew ne her timî yanî carna hinek hene dibe mê çîroka evîna xwe bêjine te û ka hewl bide helbestekî li ser binivîsê. Ez dibêjim ew ez nikarim yanî eger bandoreke pir mezin li min bike belkî bes gereke ez bijîm bêhtir ez bijîm ya beşek bim jê ta ez karibim bêhtir heqê wê bidime de yanî ji ber ez karim binivîsim rêz gotina li pey hev rêz bikim Lê tiştê ku ji hundirê mirov, ji hestê mirov, ji nava mirov derkeve ez bawer dikim wê xweştir bê. Her bijî. Ez jî dibêjim na, ne, ne merc e ku timî mirov her helkeftinek hebe mirov binivîsêne. Lê li gor wî kesî dimêne. Kesin hene yan jî helbestvanên hene hez dikin û karîna wa jî heye ku timî karibin ji bo her helkeftinekî binivîsin. Tu gelekî behsa hezkirinê di helbestê xwe dike û te behsa evîniyê kir. Helbestê te yê evînî hene? Belê. Piraniya Ez bawerim yek hebû li bala min de winda me ji ber evîna te. Tiştekî wa helbestek carkê min wa xwendibû. Dikare wê ji min bêjan yekî dît ji min bêjî. Fermo. Çê dibe belê. Belê. Ez ê bes muzîkeke piçûk. Winda me ji ber evîna te. Winda me ji ber evîna te. Di her du çavên te de du pilingan ez dibînim, çiyak ji agir, deryake bê av. Destên te du kaniyên dilovaniyê ne, naçikin, ziwa nabin. Tu yî dara mirada, tu yî miradê min. Bekoyê di serê te de rûniştî bikuje, jîna memo nîne bê zîn, hawara xecê her siyamend e. Kilîtê dilê xwe bispêre min, bawer bike ez nema winda dikim. Peya be ji ser kursiyê qiralan bibîne jîna xelkê, jîna evîndaran. Çavê xwe veke ji rastiyê re ku ez ez evîndara te me. Dest xweş gelekî xweş bû bijît. Çîmen çima helbesta nûjen yanî dema ku min pirsa bakûna te kir yanî pêşe paşeroja te yan jî destpêka te te gelek navên helbestvanên klasîk te anîn ziman got tu bi wa yanî şûn wa şûna xwe li te girtibû û te hişt got helbestê muzîk. Te çima berê xwe da helbesta nûjen çima helbesta klasîk gelo gelo helbesta nûjen wilo hesan rehetî yek kare binivîsîne an jî na ji ber dem wê dixwaze dem helbesta nûjen dixwaze te ji loma dest pê kir. Kerem bike. Min berî niha bi rengê klasîk jî nivîsandiye û ez helbesta klasîka lêrîk jî dinivîsim lê min di pirtûka xwe de ew belav nekirine bi rastî. Niha di pirtûka duyem de wê gelek helbestê klasîk jî hebin û ê lêrîkê ku gelekî guncaw in da bibin stran. Lê pirtûka min yekem hez kir helbesta nûjen bê yek nefes bê yek rih bê lewma min êdî tevlî wê nekirin. Di nerîna min de her du jî xweş in, her du jî rengek in dewlemendiyê didine wêjeya kurdî. Helbest bi tena serê xwe weke helbest gava watedar bê, gava gotinê wê xweş bin, zimanê wê xurt bin, wêne û nîşanên xweş tê de hebin û gava êşek, xweşiyek, hestekî pêşkêş bikin, di nerîna min de ew helbest wê çaxê helbesta gava ji dil derkeve û yekser bigihê dilî. Lê helbet ne dijî ya klasîk im. Weke te jî te anî ziman bandora helbesta klasîk li min bûye û carna jî ez gotinê wê jî gotine wilo rengê helbesta klasîk hene dibe ku min di helbesta nûjen de bikar anî. Ez bawer dikim her du hev temam dikin û her yek rengeke û xweşiya her du ka cuda ye. Ez nikarim bêjime te bê nêrgiz xweş ke weke gulekî yan jî binefş. Her du bedew in, her yek bi rengekî ye. Ez wisa dibînim bi rastî. Bêguman. Nav helbestvanê Kurd yê nûjen dinivîsînin. Ti navilo bala te kişandinin, tu ji hina kar dixwîne ev helbestvanê me yê nûjen. Yani eger navin li bala te dihebin an jî tu ji mir dînî ziman. Yani ew ber bi hevok wa dîwanê wa yê yê em karin çend nava bêjin bes ez hez dikim ji te bibîzim. Min ji ber nekirine weke helbestê wan lê ez dikarim bêjime te Rênas Jiyan helbestnewî xweş hene Hekîm Sefqan pir xweş dixwênê û pir xweş dibêjê Arjen Arî pir xweş dibêjê eger em bêjin ev ji aliyê bakur Yekî cem we serbestî heye yekî cem we miletiyê wê we bibê Tengezar Marîn te pê bihîstî? Belê çawa? Belê belê pê bihîstiyem. Helbestên çawa dibîn? Dostê bavê min jî. Xortê nûjen jî hevalê min hene dinivîsin jî pir xweş dinivîsin her du jî birana Xoşman Qado, Ciwan Qado pir xweş dinivîsin. Ciwan ew jî ji bajarê Hesekê, Ciwan Şerîf ew jî dîwanek derxistiye û xortekî behremend e piçekî niha windayê ne gelekî xwe nadê pêş. Ceger heye, Ceger Hulu ew bi zimanê erebî dinivîsêne, carna bi kurdî dinivîsêne. Ez carna. Helbestê wî werdigerêm ew jî pir bi awayekî xweş dinivîsêne. Halê hazir ev têne bîran bi rastî kesê nûjen ku ez ji wan re dixwînim. Behsa kî jî bikin erê ev têne bîra min. Em ê vegerin dîwana te ya ku te derxistibû ku bi navê wê bêhna xewê tê min. Wilo bi gelemperî naveroka wê beş in, te kirine beş mesela beşê welatperweriyê û beşê evîn an jî dikare wilo behsa naveroka wê ji me re bike. Çend helbest? Helbest belê pirtûk piçûk e 64 65 rûpel in. Ne piranî hemû jî helbestan û jen in. Helbestek dibe ku sê rêz bê, helbestek dibe ku du rûpel bê. Li gor hest û ew rengê helbestê ya ku min dayî. Bêhna xewê tê min, min li Qamişlo çap kir. Li çapxaneya Şam. Li Qamişlo, Rojavayê Kurdistanê di sala 2019 destpêka wê de meha Sibatê jî me imzakirina wê li navenda Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê jî çêkir bi hevbeşî li gel Yekîtiya wa. Bêhtir hezkirine, bêhtir karim bêjim hezkirine, bêhtir piraniya helbestan li ser jiyanê ye, li ser hezkirinê ye, hinekî jî li ser civakê ye. Belê. Yani babetên civak Qapa wê tê de hene yani. Wek çi me? Hene ez car Yani ti ser jinê awestiyayê li ser meselê adet û teqalîdê ku Ez carna jê rexnê li civakê dikim ku gelek cara civak nahê civaka me ya Rojhilata Navîn ta astekî tevî ku Kurd di berê de pir serbest bûn, pir azad bûn, pir hezkirin li ba wan normal bû yanî gelek cara me dibihîst yan jî bav û kalê me digotin bê çawa revandin hebû, çawa hezkirin hebû li bêriya û li zozana û li nav pembûwa û bi giştî yanî û bêrî û şivan yanî bûne weke simbolên evîniyê li nav surişta Kurdistanê bi giştî. Ez rexne dikim li ser civaka me ku gelek cara hezkirinê asteng dike, gelek cara weke keç yanî eger nikarê hestê xwe derbibirê, nikarê bibêje kî ez te hez bikim, nikarê bibê dayîk û malbatekî çêkê ne eger yek korê li destê li deriyê mala wê bidê. Baştir bûye rewş tê guhertin. Rewşa jina Kurd bi giştî em bêjin weke Rojavayê Kurdistanê jî ta astekî baş e. Lê tiştên hene timî nabê eşkere bibin yan hene lê nayne eşkerekirin ew hestên hezkirina davbera keç û Kurd e. Di civaka me ya Kurdî de ta astekî baş vekirî bûye. Lê dîsa jî ez dibînim ku bêhtir gerek e maf werê dan ji her kesî re ku hezkirinê bike ji ber jiyan li ser hezkirinê ez bawer dikim ava dibe. Mebesta te jî heta îro ro jina Kurd heger em bêjin Rojavayê Kurdistanê ew azadiya xwe nebiriye. Hîn jî tiştên yanî civakî hene dihêlin dibin kelem li ber wê. Niha bi giştî eger em bêjin baş guhertin çêbûye. Ez weke kes eger sikaribim nerîna xwe bêjim belkî nikarim gelekî binerxênim rewşê. Baş serbestiyek çêbûye. Jina me kar dike, diçê tê, dixwînê, gelek postê bilind birêve dibe weke dayik jî dayikeke Kurdî serkeftî ye. Lê timî em dibînin carna jê di warên hezkirinê de, di warên evîniyê de yanî zorda ne zordariyek heye lê ew asoya zêde fereh nîne li ber keçê. Carna jî tê dayîn bes ew kes jî belkî şaş fêm dike yan jî xweşik nizanê wê azadiya xwe yê serbestiya xwe ku malbat dayê de. Ez ne behsa bêhtir jina Kurd dikim belkî ez bêhtir behsa civaka Rojhilata Navîn dikim ku gelek tiştin hene pir sade ne li vir di jiyana mirova de li wir dibine asteng. Lê jina Kurd baş serkeftiye ta astekî baş kariye xwe li pêş bixê bi taybet Rojavayê Kurdistanê. Bijî. Çimin berî demakê min wilo wek vîdeoklîp ne vîdeoklîpek wek cirîrekê di navbera te û xortekî di warê pendên kurdî an jî gotinên pêşiya hebûn û te zora wî bir. Mesela folklora kurdî an kelepora kurdî yanî heta çendî wilo şûna xwe li te girtiye û çendî te bi kar aniye di warê nivîsandina xwe de çi di helbestê de çi di bexşanê de gotarê xwe de. Dikare behsa vê meselê bike. Belê rast e ew weke serkêşiyekî bû yan berengariyekî bû me çêkir wisa. Xortek navî Xoşnav e. Me got me weke challengeekî weke beringariyekî çêkin ya pendê Kurdî bê ku kes ji me xwe amade bike xwe serkeftim. Erê ev rastî bandor pir gelek ez berkirbûn û tewlo bi serbestî digot tu feqîro yanî heta ku yek dihat bîra wî demek dixwar. Erê rast e. Ez pir ji pendê Kurdî hez dikim bi rastî ta sosyal medya de jî ez car bi car rojane pendekî parve dikim li Twittera xwe yan piranî bêhtir Twitter. Ew jî rengeke ji rengê çanda Kurdî û taybetmendiyek ez dibînim û dewlemendiyeke ji ji çand û zimanê Kurdî re. Ew jî weke hemû rengê diyên wêjeyê helbet ez bawer dikim weke gotinin hene peyvin hene min bikar anîne di helbestê de belê bandor lim kiriye û ez hez dikim jî bikar bênim yanî eger weke gotin jî be yan jî weke penda temam ez karibim bikar bênim ez di helbestê de hewl didim car bi car bikar bênim û di jiyana xwe ya rojane de jî her kes min nas dike dizanin ku berdewam pendê min amade ne eger her tiştek çêbibe bûyerek çêbibe Axaftinek were gotin yekser ez bersivê bi pendê kurdî didim ji ber pir ji we hez dikim. Yani ev mesele te ji ku girt? Yani civaka tu tê dixwînî dibû gelek pendê kurdî digotin. Yani ez tiştekî karim tişkê xwe yê taybet jî bêjim. Bi rastî rehmetiyê bavê min gelekî zîrek bû vê meseleyê. Her ku hevokek digot te dît peyvek kurdî jî pey digot. Yani ez jî nekêmî te me belkî em tekim girî de ez jî karibim xwe li ber te bigirim. Di warê gotinên pêşî. Di warê gotinên pêşî. Yani ew çi teşko anîn ev gotinên pêşiya? Weke te anî ziman bandora malbatê dayika min jî bi kar têne bavê min jî bi kar têne. Min kalik û pîrik jî nedîtine bi rastî zû çûne ber dilovaniya Xwedê lê bandora dê û bav bêhtir hebû. Û min dît ez jê hez dikim ez dixebitîm yanî çaxa înternet dest min ket wê demê yanî niza 2000 û çiqas bû deh bû wa çaxa bû min timî li ser înternetê hewl dida ez bibînim pirtûkek li cem me hebû ya 4000 pendê kurdî ji biçûkayî ve min ew dixwend. Muhammed Hafiz. Belê ji xwe nav nehate bîram tu bûyî arîkar spas. Ew gelekî bala min kişand û min gote bavê xwe jî wê ji mir bişiyêne. Gote min PDF peyda dibe min got ez wê dixwazim. Wilo ji hev deketiye û pelê wê kopiya orîjînal e. Bi rastî ber dilê min pir biha ye. Min gelek dîtine pend nivîsandine û gelek weşandine lê weke wê pirtûkê ez dibînim baş dewlemend e baş bi rastî rengê kurdî ye ne pendê erebî ne wergerandine. Yani êl derî da bersivê dibihîzê na ev ne kurdî ye hatiye lîbî de li ba bîsma cewab te ji min re wergerandiye ne. Em dikarin belkî yeke kurdî nêzîkî wê bên ziman erê ji çanda me ye ji ber ew pend ne ji bayê tên ji çanda tên tu dibînê ji em dibê agir bi mala min ketibû xelkê xwe li ber germ dikir. Çiqasî watedar çiqasî kûr û dûr e bi rastî. Lewma jî pend ji çanda mirov bandorê min dikin ez ji wan hez dikim pir. Belê ji bilî wilo ez ê te bûyerek anî bîra me di dema notî de bû, destpêka notî de bû gelek tedî tev kurdnasê me yî li Ermînya dihatin Qamişlo folklor didan hev. Wê demê Ordîxanê Celîl hat civînek wilo me li dar xist me behsa pendê kurdî dikirin. Wî got ku tu çawa vê pendê tu zanî ku kurdî ya ne kurdî ye. Taban ez ji te re jî dibêjim ji temaşewanê jî dibêjim malûma gelekî xweşik e. Ku wexta tu wê saza kurdî tê bibîne musîqa kurdî ew kurdî ye. Wek gote gotane yek kar gelek pendên ereba, Frensiya, Îngilîza terceme bik ana Norvejîn gelek pendê wa nêzîkî yê din in bes bi rengekî din in. Min hewldan da careke ez terceme jî bikim. Lê belê ew rihê kurdî vegote ew canê wê, ew saziya wê, saziya gotinên wê tê peyda nabin. Berê ku em herin beşê dî ji jiyana te Çîmin Xan, mesela rojnamevaniya te, em ê pausekê bistînin, yanî bêhnvedanekê û em ê dîsa vegerin cem Xalid, karibe ji me re stranekê dî bêje wê gelekî baş bû. Eger Xalid tu amadeyî dîsa êvar baş ji te re. Êvar baş ser çava dîsa spas ji bo we dîsa. Helbesteke ya min ez ê wê jî bêjim. Bijî bes çi min dixwest bi tiştekî bêj kerim bik. Na min gote kîjan bêjê. Em ê bêrin ser azadiya wî bela wî ji xwe hilbijêre tu bêje. Aa tamam. Çê dibî okey. Helbesteka wa dibê çima tu hatî û çima tu çûyî ew na belkî hinekî ber çîmen hinekî negirê ji ber ku hinek gotin anîne pêş hinek çî kirin ez nayê nakê girtiye bi rastî. Kerem ke pêş. Ez hêvîdar im ku bi dilê te jî bê û dilê kesê ku ew ku guhdar jî bike. Spas. Çavê min her dem digrîne ay Rojên xweş dil min kir şîna Çavê min her dem digrîna ay Rojên xweş dil min kir şîna Rastî qet li tan hat Bûya gurê de bixwîna Yar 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 min te didî bav û biray Min te didî heval û yar Min te didî bav û biray Min te didî heval û yar Rastî qet li tan hat Bûyan gurê dibixwîna. Çima hatî û çima çûyî Tê derwek mezin bûyî Çima hatî çima çûyî Tê derwek mezin bûyî Min dilê xweş derdê kir mal Min de soz û qarar Yar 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 Min te didî bav û biray Min te didî heval û yar Rastî qet tenha Bûya birê de xwîna. Min aramî bêza dedî Min hêvî dikenên te dî Min aramî. te dî. Min ê hêvî kenê te dî. Lê tu çûyî her nexiyayî. Bê bawerî qet nexiyayî. Yar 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 min te didî bav û bira min te didî heval û yar. Spas. Dest xweş. Gelekî dest xweş. Deng xweş, dest xweş. Spas ji bo Her bijî Xalid. Erê wala gelekî bi dilê min bû niza dilê helbestvana me jî bêguman ji ber helbestê wê tê xwendin. Em gelkî memnûnê te Xalid got tu bi vê her du stranê xwe beşdarî vê programê bû te dilê Çîmen jî xweş kir te dilê temaşevanan xweş kir dilê me xweş kir. Spas Fermo. Spas û spas ji bo te jî ez gelekî kêfxweş bûm tevlî we bûm. Heta careke dî. Em jî gelekî kêfxweş bûm spas gelekî bo têkiliya te. Ew ne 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 çîmen tenê ji serbestpiyê dibêje çîmen tenê ji serbestpiyê. Bi rastî gelek gelek temaşevanan wesfê te da, wesfê dengê te da, wesfê tirbespiyê da, got tu dengmêjekî wa ye û gelkî kêfxweş bûn. Ez jî li gel wa bi wa hebûyê hestê germ em gelkî kêfxweş bûn bi beşdariya te. Spas gelekî Xalid. Serçava. Çîmin em ê vegerin ser ezmûna te wek rojnamevan. Tiştê ku min şopand li ser mîdya te dezgeha Kurdistan 24 te çend sala kar kiriye wekî di dezgehên dîtir dema ku Daeş li Mûsilê bû tu bû wek peyamnêr tu li wir gelek bûyerên dijwar tu xwedî bû. Ez hez dikim tu wilo ser vê ezmûna xwe serbora xwe tu çawa xwedî bû te li çend dezgeha te kar kiriye di warê rojnamevaniyê. Fermo. Belê. Bi rastî weke beş wêje em bêjin beşê ragihandinê di zanîngehan de min nexwendiye. Lê heza min hebû ji ragihandinê re û heza min ji zimanê kurdî re jî bû sedem ku ew zimanê min bibe arîkar ji min re da ku ez di ragihandinê de kar bikim. Lewma jî her korsek hebane li Qamişlo ez lê beşdar dibûm. Her wiha 2011 bû jî min korsek li peymangehekî min çêkir taybet bû girêdayî zanîngeha Şamê bû. Li wir sê çar meha min korsek ragihandinê bi giştî di hemû warên xwe de min vekir. Ez lê beşdar bûm çar pênc meh bûn. Ew jî li min zêde kir helbet weke ezmûn û min bi xwe jî carê min li malê dixwend min dipirsî ta ku li bajarê Qamişlo ez Nêzîka şeş heft meha bûme peyamnêra Hewlêr TV. Niha nemaye û çaxê kenaleke lokalî Kurdistan bû. Li başû bexşa wê ji Kurdistan ji herêma Kurdistanê bû. Min gel wan kar dikir, min rapor amade dikirin li Qamişlo, li seranserî taxên Qamişlo, her wiha car bi car li bajarê Amûdê. Ji bilî wê ezmûna min jî Çûma Başûrê Kurdistanê yan jî Herêma Kurdistanê. Li wir nêzîka salekî min di kanala Vîn TV de kar kir. Ew jî salek saleke xweş bû, ezmûneke xweş bû bi rastî. Me hewalsazî jî dikir û berpirsê çend em bêjin kar karan jî bûm li wir. Weke rûpela Facebookê û tiştine dî. Hevdîtin min digel hunermenda pêk tanîn. Pir li min zêde kir, ezmûneke têr û tijî bû. Lê ya herî zêde û cuda jî ji va herduka karê min li gel kanala Kurdistan 24 ku nêzîkî neh deh meha em bêjin perwerde yan jî kors weke korsekî stajekî ji me re hate çêkirin di hemû waran de ta warê wênegirtinê de jî ji Frans 24 hatin. Guhdana me gelek gelek kesayetiyê wan yan jî rojnamevanê navdar hatin me fêr kirin gelek waran de bêjin kors dane me. Min jî jê hez kir ez me hewl da ez bidime vê vê vî karê ha karê ragihandinê ji ber min pir jê hez dikir min xwest ez cihekî tê de bigirim. Ezmûneke pir xweş bû niha jî ez jê hatime birîn ev demeke lê nayê wê wateyê ku dê berdewam nebim. Mûsil, Mûsil ez pir ji Mûsil hez dikim. Yanî erê girêdayî şer. û hawin û fîşek û trimbêlên bombekirî û tirmên DAIŞ'ên şewitî û mirin. Lê pir ji bo min ezmûneke taybet e. Ez bêriya xelkê wê dikim. Xelkê wê pir sade bûn. Me kes didîtin yanî gelek gelek rewşa we tenik bûn lê tevî wilo jî merd bûn. Gelekî merd bûn. Yanî me hewl dida me alîkariya wa jî bikin qebûl nedikirin. Bi rastî ezmûneke xweş bû. Ez pir tirsonek im di jiyana xwe yî rojane de gelekî. Lê wê demê hêzek di dilê min de peyda dibû hêzeke pir pir xurt. Ji ber min dixwest ez jî weke rojnamevanekî nameya xwe bidime xuyakirin ew kesên ew kesên em bêjin DAIŞ yan kesên nijadperestên tundrew di bîr û baweriyên xwe de ku li dijî mirovahiyê ne. Ji ber werine şikandin û werine jinavbirin min ez geş bûm, ez xurt bûm min dixwest bi rastî jî ew tişt were şikandin û bi rastî jî Mûsil hate azadkirin di dawiya meha şeşa de 2017. Gelek bûyer hebûn zehmet yek bêhtir bi rastî dilêş bû. Bibûrî bûyerek wilo bala te kişandibe an jî gelekî mirovatî bû an jî mirovatî bû. Ez hez dikim wilo heger nimûneyek dido te ji min re bêjî gelekî baş e. Belê. Carekî tenê ez tirsiyam. Dixwazim behsa wê kê bikim. Girtê vîdeo li ba min e lê ti carî jî belav nekiriye. Min çû da ez layfekî az layfekî li serbanekî çê bikim. Ew ban bi xwe jî û ew mal bi xwe jî hêzên Iraqî tê de bi cih dibûn. Em çûn li ber dîwar, dîwar jî nimiz bû ne bilind bû yanî kêmî nîv mitrî bû. Em dirûniştin û me az layfa xwe dikir. Min got hey rojnamevan kamîrê bilind bike. Şer bila diyar bê dûman bila dû dûman diyar bê. Çawa wî kamîra bilind kir piçekî û fîşek hatin bi aliyê me de. Bêjin qenas bûn sniper bûn hatin. Ew dîwar bi xwe jî hevdeketî bû û derizî bû û tijî cihê fîşeka bû. Min nika me fîşek didîtin çawa li dîwar dikevin û axa wî dîwarî bi ser me de dihat lê me newêrîbû em bilivin em bilebitin bi rastî wê çaxê ez bi rastî tirsiyam tevî ku gelek cara em diketine dihatin dorpêçkirin û tirs hebû. Wê dawiyê zê Iraqî hatin wa jî êrîş kir û hêdî hêdî em vekişiyana çûn xwar. Ev wisa weke kes yanî cara yekem bû ez tirsiyam. Lê bûyereke dî pir dil êş bûm wê çaxê rapor jî li ser çêkir. Zilamek dihat ji nav kavila de wilo wêranbûneke ecêb dihat paçikî spî destî wî de bû. Ew jî li Mûsilê bû. Gava dihatin Ew jî li Mûsilê bû. Sivîl bû. Te dî paçikê spî yan jî ala spî destê xwe de bilind dikirin da kes wan nekuje bizanibin ku ev aştîxwaz in. Hat bi aliyê me de û wisa li gel xwe diaxivî. Min got ê kamîraman min got wêneyê wî bigire di nav wê kavila de bi tenê de tê û ew al destî wî de ye min got sirinc rakêş e balkêş e. Hat got derman û bor nînin min got bawer ke nînin. Min çîroka wî bihîst ez pir xemgîn bûm. Jina wî hevjîna wî ducanî bû û girane bûbû û zaro jî çêbûbû û pê venek habû nexweşxane tune bûn derman tune bûn zaro mirî bû ku kurê xwe min niha tirba malê de min di hewşa malê de tirba wî kola min veşart got jina min jî ew bi xwe jî mumerrid bû em bêjin yanî alîkarê nûşdara bû eksperyansa wî ezmûna wî hebû ku ez dermankî dixwazim û filan derman û filan derzî ji ber jina min jî hevjîna min jî wextî ji nav destê min here û sê zarokê min îdî hemû piçûk in û digirîn min ew her çar hiştine û ev nizanim yek demjimêr e bêhtir el ser piya dimeşim û el derman digerim min got wê çaxê min hewl da ez alîkariyayî bikim min got sibe belkî em tên got ne min ha divê yanî ne Ji me re telîfonekî li ba wî hebû ne tiştek li ba wî hebû û di nav cihê şer de jî hatibû. Kes nikarîbû bi wî alî de jî herê. Ne rêxistinên em bêjin Xaça Sor yan jî rêxistinên ê ku alîkarî rêxistinên mirovî yên alîkariya xelkê dikirin. Digirî yanî wextê me hevdîtin jî pê re dikir bi rastî digot mat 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 yanî mir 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 kurê min mir. Gelekî ez xemgîn bûm bi rastî yanî wêne jî hene û foto jî hene wê çaxê em hevdîtin jî pê re kir min got tu dikarî biaxivê tu behsa vê êşa xwe bikê ji me re em dixwazin bizanin bê çiqa êş heye di vir de di bin va kavila de. Ew bûyer dil êş bû bi rastî di hişê min de maye. Gelek çîrokê dî lê ev bi taybet. Belê bêguman bêguman mirovê payamnêr yanî an rojnamevan dema ku di şerra de beşdar dibe û va bûyera tîne holê tîne ziman şûna xwe li mirov bigire em mirov dimînin yanî. Û ev meselaya xemgîniyê yanî pir in mixabin. Tiştên wilo şahî bi ter derbas nebû ji xeyrî xemgîniyê û şer û DAIŞ û Mûsil. Min dît gelek tu wilo têkiliya bi hunermendên navdar ev ê Sûrî hatibûn Kurdistanê bi war jî wêneyên te bi war henin. Dikare behsa vê meselê jî ji me re bike? A akterên Sûrî. Belê me gelek kesayet didîtin bi rastî cihê dilxweşiyê bûn. Hin akterên cîhanî bûn, akterên em bêjin ê welatên erebî jî bûn û hunermendên kurd jî dihatin. Ez kêfxweş dibûm gelek cara gava min her hunermendek kurd didît ez diçûm hin konsêrtên wan amade dibûm. Derfet bû ji bo min da ez muzîka wan jî guhdarî bikim û ez rapora jî ser wan çêbikim. Rapor di war dikir an hevpeyvîn çavpêkewtin te li gel wan dikir an? Belê belê helbet min li gel nizana yanî hin weka hunermendên ereb ê akter yanî beşek ji hunermendên Sûrî hatin me hevdîtin bi ware kir gelek hunermendên Kurd hatin wê çaxê ji bo mesela referandomê li Kurdistanê gelek hatin Ciwan Haco bû Birader bû Delîl Dîlanar bû Omer Dizeyî bû gelek belkî navên dî Rojîn bû Fatê bû gelek nav dihatin cihê dilxweşiyê bû gava mirov hunermenda bibînê û li gel wa pişt kamîrê me behsa helbestê dikir gelek cara me behsa strana dikir bi rastî xweş bûn belkî tiştek di hişê min de nemabê lê pir caran ez kêfxweş dibûm gava min kesayetin didîtin ku bandor li min dikirin bo danûstandina pişt piştî kemîrê yan jî berî kemîrê. Te bêriya wa roja kirî tu hez dikî mesen pêşê rojê bibi dîsa rojnamevan an peyamnêr an jî di ragihandinê de kar bike? Erê ez bêriyê dikim gelek cara ez digel malbata xwe diaxivim deng dişiyênim ya vîdeoyekî ji wa re çêdikim dibê çîmen mirov dizanê tu rojnamevanî ya tu rîporterî dibê awayê axaftina te wisa tu normal naaxivî bandora wê li te bûye. Ez bêriyê dikim bi rastî û carna jê bi fona xwe jî ez hewl didim tiştine sade çêkim. Lê belkî di demê nêzîk de em di hin projeya de kar bikin ku ew jî ne 100% ragihandina gelek karê xwebexş heye bi rastî. Em kar dikin ji bo civaka Kurdî, ji bo piştgiriya xortên behremend di warê civakî de, di warê hunerê de. Nizanim wê kengî bi dawî bibin lê weke kar jî ji min re weke karek weke ragihandin egerek heye ez dîsa ez kar bikim bi her kanaleke Kurdî bê yan jî Frensî jî bê di demên pêş de. Ez hez dikim lê li gor derfeta dimênê li gor rewşa min jî dimênê. Bijî. Tiştekî girêdayî mesela ragihandinê yanî min dît kontak te li ser YouTube heye Tu gelek helbestê xwe tê dixwîne, nizanim heger te dengbêjî jî kiribe, ez bawerim dengê te jî xweş e. Mesela sosyal medya tu wek helbestvan tu çendî wê meselê wê meselê digunce tu berhemê xwe li ser em bêjin Facebook, Instagram, WhatsApp, navê çi ye Instagram, Snapchat, Twitter, heger Twittera te tu ser va tişta belav dike tişta nûçeyên xwe an jî helbestên xwe berhemên xwe. Û behsa Belê ez bi giştî belê ez bi giştî aktîv im li ser hemûya lê ne pir zêdetir vê dema dawiyê fi sal û nîveke bêhtir li ser Twitterê ez aktîv im û tenê bi zimanê Kurdî ez dinivîsim bi rastî û nabêjim te min bandor kiriye lê min baş heval çêkirine. Min hewl didin yanî bi Kurdî binivîsim timîz dibêjim yanî Kurdiyeke şaşî bê baştir e ji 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 Erebiyek ya zimanê erebî yan tirkî yan farisî bê. Ez tiştê xwe parve dikim car bi car. Kanala min YouTubeê hebû bêhtir min bi rastî weke erşîf bi kar anîbû. Da ku bêhtir raporên xwe yên li Mûsil bi taybet li Başûr û Rojavayê Kurdistanê ez karê xwe tê de biparêzim. Lê xelk bêhtir êdî kêm dixwênin, bêhtir bandora wêneyê heye li civakê. Miro neçare jî tevlî serdemê bibe û miro vîdeoyên xwe jî çêbike û parve bike. Lê sosyal medya bi giştî weke her tiştekî ya aliyên wê erênî û nerênî hene. Ew kes çawa karê bi kar bêne ji bo xwe weke kes, ji bo civaka xwe û çiqasî bi xirabî jî kar bêne li wî kesî vedigerê. Înternet timî heye, sosyal medya qadeke pir fere ye. Li wan kesa dimêne çawa kar bin bi kar bênin bo pêşkêşkirina û parvekirina berhemek naverokeke xweş ne tiştekî vala û pûç. Yani tu bi kar tînî îro ro sosyal medya ji bo belavkirina berhemê xwe. Tu bi kar tînî. Ji bilî ji bilî YouTube. Erê ji bilî YouTubeê Instagram heye. û Twitter heye û Facebook heye. Bêhtir Twitter bi rastî. Bêhtir vê demê Twitter. Erê. Twitter min za hecmê mecala wê hindik yani tu çi rengî tu nûçeya dadixe an tu pendên Kurdî da çi dike Twitter? Yani posta wê kurt e. Tu çi dike? Ji ber ku kurt e ez diçime Twitterê ji ber Facebook pir pir dirêj e bi rastî. Weke rojnamevan kêm care nayê bîran belkî min zêde nûçe belav kiribin. Lê ez bêhtir strana parve dikim, gotinên strana, helbesta bêhtir parve dikim, pendê Kurdî parve dikim. Bêhtir helbestên bêjin çarînên Baba Tahir bin, Omer Xeyam bin, ê Ferîkê Ûsif bin. Yê her hûn nivîskarek hebe, helbestvanek hebe ez car bi car parve dikim. Di nav de helbestê ku ez jî dinivîsim digel pendê Kurdî tişt ne wisa girêdayî ziman yanî li gor karînên xwe yên sade. Belê. Çîmin hevalkî me yê nivîskar navê Qado Şêrînî Talîqek nivîsandibû. Erê wa dîsa derket. Dibê şaşîk heye di navbera Çîmen dema ku Ferhatê Eçmo hatibû Kurdistanê di nexweşxaneyê de bû te hevpeyvîn pêr nekirî an kirî nizanim mebesta wî ji vê postê çi ye. Tu karî behsa vê çîrokê ji me re bikî çi şêbû? Yani te hez dikir te hevpeyvînekê bi Feratê Eçmor bike berî ew di nexweşxaneyê de an çêbûyî çênebûyî. Danî şaşiya Çîmin bê Feratê Eçmorê nayê jibîrkirin. Dema li Hewlêrê di nexweşxaneyê de bû û Çîmin hewl da pê re hevpeyvînê çê bike. Ev çi meseleyê? Ah okey. Ez peyamnêra Kurdistan 24 bûm. Ji min hate xwestin Herim nexweşxaneyê li rewşa helbestvanê Nemir Ferhadê Ecmo ez li rewşa wî bipirsim û nûçeyan li gor rewşa wî ez pêşkêş bikim. Ji min hate xwestin ez rasterastekî yanî layfekî li wir ez çê bikim. Pir normal bû min min jî weke kadrê em bêjin stafê nûşdaran kom û em bêjin berdilk min li xwe kir. Min Birayê wî dîtin, min malbata wî dîtin, min nûşdarê wî berpirsê wî dît. Hemûa got ku rewşa wî baş bûye û ew bi xwe jî dixwaze biaxivê. Û wê çaxê pir na gotine pir xweş û xweş û hestiyar gotin bi rastî belkî niha ne zêde di hişê min de ne. Ez pê re axivîm normal nizanim bi rastî min pir wî newestand tenê min ne pirsiyar kir min got tu ji hezkerên xwe re tu çi dibêjî da ku dilê wan bikeve cih de gelek kes hene niha pirsa rewşa te dikin hêvîdar in ku rewşa te baş bê ez bawer dikim ew du roj ya sê roj e niştegerî jê re hatibû kirin di serî de yani nizarix ne çawa hat ê min ez ne yekser çûme û min derbasî oda wî bûme. Helbet min nûşdarî wî dît, min malbata wî dît û min erêkirina wa bir û ya Ferhad bi xwe jî berî ku ez derbas bibim. Ji ber ew kar ji me tê xwestin weke kes, weke mirov berî weke peyamnêr. Pir normal min pir pirs jî zêde jê nekirim bi rastî ji ber ez jî zanim rewşa wî hestiyar e lê wilo ji min hate xwestin weke kar ragihandin û me hewl da jî ez bes tenê ji hezkerên wî ez bêjim ku rewşa wî çawa ye. Tenê min nabê hevpeyvîn jî bi rastî. Ez bawer dikim belkî pirsek bû. Dikarim belkî niha peyda bibe jî di înternetê de ê bixwaze bibîne di YouTubeê de. Tenê pirsiyarek bû. Rewşa te çawa ye? Wî jî ku ez pir dixwazim miletê me tev bigihine hev û lo nameke welatparêzî pir xweş got bi rastî. Ev bû. Nizanim vê ca şaş mamosta Navî serî ser çi ye? Lê wisa bû vê cewê çaxê niza kî carekî got ku derbas bûye û lingê xwe li derî daye û derbas bûye. Min got ew ne ji çanda min e weke kes û weke rojnamevan jî bi rastî û ne hesana tu derbasî cem nexweşekî bibê di nexweşxaneke taybetî paqij li Herêma Kurdistanê û navekî mezin weke Ferhad û tu yekser tu derbas bibê. Em gelek kara dikin berî em mêvanekî bikin li ser ekranê weke rojnamevan em carna saetekî pê re diaxivin ta ku amade bibe û em erê jê distênin ew penaber hene yan jî ew kesê li Mûsil min ji wa dipirsî min got danewê weke bi erebî dibê îstiglal ne ku ez wa bi kar tên min ji bo peydakirina madeyekî û di hemû raporên xwe de jî hûn dikarin bibînin li YouTubeê ez bêhtir roniyê didim li ser rewşa wa û nebûna arîkariya wa nekiriye ez rewşa wa diyar dikim da bêhtir ronî werê li ser rewşa wa bêhtir arîkarî ji rewşa wa re werê kirin. Mamoste Ferhad jî bi vê awayê bû ku gotî bihişt be tenê min xwest ez rewşa wî diyar bikim ji bo hezkerên wî di riya Kurdistan 24 de ku wa ji min xwest. Ez herim rewşa wî bişopînim û ew cihê dilxweşiyê bû û min hewl da ez wê çaxê karê xwe bikim. Hêvîdar im ku min gihandibê serî. Spas gelekî ji bo şervokirina te. Wayê Qado dîsa dibêje êvar baş dêmek giyaye vê heqîqetê vê rastiyê. Gelek cara bi rastî bûyer tiştin çêdibin te dît hinek bi rengekî şaştî vediguhêzin ser Facebookê û ja belav dibe û ja şerê peyamnêr tê kirin a rojnamevan tê kirin û heqîqetê û rastiyê nizanin dibe ku ew jî bi vî rengî hatibe hatibe li ser Facebookê belav bûye. Em bên berî pirsa dawî çî min projeyên te yê nivîsandinê pêşerojê de çi henin di warê helbestê de ye di warê meselen eger bexşan hebe tiştek dikare ji me tiştekî bêje. Weke karê ragihandinê hê tiştek nexuyaye 100%. Weke karê nivîsandinê ez car bi car helbesta dinivîsim. Ez hewl didim baş helbestê min jî ê lêrîk hene ê klasîk hene. Niha jî car bi car ez helbesta dinivîsim. Ez hewl didim serê sala bê yan jî sala 2020 destpêka wê ez pirtûka xwe ya dua karbim ez amade bikim çap bikim. 2021 me dest. 2021 belê. Sala bê. Belê. Wekî dî nizanim eger navê wê projektê yan kartê lê romanek heye min pir jê hez kiriye. Ez car bi car li malê wisa wir digerînim. Nizanim ez ê ji heq derkevim ya na. Ez ê mafê werdigirîn çi zimanî? Roman bi xwe bi zimanê Frensî hatiye nivîsandin. Nivîskar Efxanî ye Uteyq Rehîmî. Ew bi xwe jî frankfon e yanî li Fransayê em bêjin xwendina bilind bi dawî kiriye û li vir li Fransayê bi cih bûye. Lewma jî ew roman bi xwe jî 112 rûpel in. Hecer û Sebir, Kevirê Sebrê nivîsandiye bi Frensî û bi Erebî jî hatiye wergerandin. Frensî dest min neketiye. Ez ya Erebî sê çar cara xwendiye. Hewl didim niha li vir li Brukselê ya Frensî dest min bikeve wê helbet baştir bê ku ez her dua jî bixwînim. Fîlm jî heye tişta xweş. Nivîskar bi xwe derhênertiya vî fîlmî jî kiriye ew jî dibe ku tiştekî li min zêde bike. Ez li malê wisa dema xwe jî pê derbas dikim û hewl didim min ji wê romanê hez kiriye bi rastî. Tiştine kurdî weke çanda kurdî tê de hene û navnîşan jî balkêş e Kevirê Sebrê. Dibe ku di dest di demên bê de nizanim nikarim destnîşan bikim ku min dît min heqê wê dayê de û bi awayekî xweş min wergerandiye û kopiya Frensî jî helbet vê dest min bikeve yan jî ya resen ya Frensî ez karibim ez wergerênim. Ez ê wê çaxê ku min dît amade ye û min mafê wê dayê de wek naverok wek roman û min erêkirin standin ji aliyên pêwendîdar dibe ku ez wê jî çap bikim di demên pêş de lê kengî ne diyar e. Ji min ez ê tiştekî bala te li ser bikişînim wê yanî belkî tu nû taze yî li Ewropa. Tiştek heye heqê mafê parastinê ji bo nivîskar. Yanî berî par bû me romanek hebû Nerwîcî me hez dikir wergerîm zimanê Kurdî. Me beşek baş jê wergerand zimanê Kurdî. Dûra em bi çapxana wê axivîn me got ev ya hîn nivîskar e an jî ya we ye wek çapxane. Got na me ji nivîskar kirî ya me ye. Ê me got baş e ana werdigirînim zimanê Kurdî wê çi peyman di navbera min we çêbibe heta ku em karibin berdewam bikin vê projeyê. Ji min gotin heger ê me zimanê Kurdî ji me yanî xerîb e. Heger biqulpiyana zimanê Frensî, Îngilîzî wê çaxê me nêkarîbûna bi hevdûr têkilî bikirina. Bes îro tu nikarî ji ber xwe vê tu wergerînî zimanê Kurdî û tu bi derxe. Wê çaxê heq mafê mafê yê nivîskar heye, mafê çapxanê heye. Gelo tu îro tu vê romanê mijûl dibi, xwediyê wê dîtî, tu nivîskarê wê têkiliya tu bi nivîskarê wê re heye an? Na belkî me anî ziman jî min got hê me pêwendî nekiriye nizanim çêbû aha okey. Okey wego reş bû. Belê belê. Belê. Fermo. Em dengê te dikin çî min çêbû. Belê. Em bi rastî min pêwendî nekiriye jî ji xwe zanim ev tişt hene bi rastî ev tişt li ber çav in. Lewma jî min got yanî ez nizanim wê bigihê serî nagihê serî. Lê vê demê ew karê zêde tune ye. Ez naxwazim dema Mûsa herê ez dibê hema weke. kes jî wê tiştekî li min zêde bike yanî weke ezmûnekî wê li min zêde bike min pir ji wê romanê hez kiriye. Ji bo min jî bê ez dixwazim wergerînim. Lê hin pêwendî naniye lê ez zanim çend tişt hene weke te gotiye weşanxaneye, çapxaneye, nivîskar bixwe erêkirina wa ruxset mirov bistênê. Ê min ev tişt nekirine bi rastî. Lê car bi car rojê du rûpel sê rûpela ez werdigerînim. Carna her sê roja sê rûpel yanî wisa demekî destnîşankirî tune ye yanî li gor valebûna xwe. Demek helbest dîwana te ya duwemîn ber destê te ye û ev wergerandina romanê di bo pêşerojê de. Belê weke karê bêjin karê wêjeyê ev e yanî. Çîmen ev bû saetek û 20 deqe em li gel hev in. Ez karim em vê xelekê bi dawî bînin bi xwendinek helbestê bes bela helbesta te hinkî dirêj be em dilê va temaşevanan wilo xweş bikin bi dengê te û bi gotinên te. Fermo. Belê rastî min jî hûn ê min ê wisa gotibane ji ber ji ber mijar helbest in belkî. Ew helbestek di bala min de ye biborîn min navê wê nivîsandibû nizanim eger ew li ber destê te yan na min bipêçe bi hembêza xwe bi hembêza xwe de. Di hembêza xwe de min bipêçe di hembêza xwe de. Gelo dibara te Ew min ji ber kiriye helbet ew min parve jî kiriye lê berî niha min gelekî gotiye û helbesteke nûjen e kurt e. Ez ê yeke dî nû ji wir bêjim ku min ne zû de nivîsandiye. Klasîk e yanî em bêjin ya yek malikî ye. Ez dixwazim wê ji wir bêjim. Dema banim lê bêhtir ji wir gotibana ji ber dibe ku bîner dixwazim bêhtir ev çîmen e ev diaxivê bes çawa dinivîsênê. Bêhtir helbestê em karin bixwînin xweştir bê. Çend helbest hazir kiribûn lê Em karin derfetê heta çar te. Ez dikarim du helbesta jî bixwînim. Fermo. Du helbesta. Tamam çêbû. Ez ê niha helbestekî binivîsim ku min ez de nivîsandiye bi rastî loma jî hemû ji ber nekiriye. Kerem. Ez ê muzîkekî jî dibere. Okey. Îro ez gelekî bi tenê me. Dengê muzîkê bilind e biçekî keko yan baş e? Na baş e baş. Muzîkek piçûk dibe. Ez bawer dikim Baş e baweriya min. bilind e. A biborim ez sekinî min got. Bes yek deqa. Tenê me jî arîkarê min tune ye. Belê biborin. Ez tirsim baş bilind e. Belê. Îro, îro ez gelekî bi tenê me. Îro ez gelekî bi tenê me. Weke sêwiyekê li cadê me. Him xerîb im, him bêhal im. Bi kerlalî hêsir dibarim. Têr nebûm Ez ji himbêza yadê ne jî ji germahiya malbatê rêwî me her her bê welat im, bê stûn bê hîm û lat im. Zêde dibin xwarzî û birazî, tev li min dikin gazî, tê kengî Werî mala me bi hev re bilîzin li cem me. Serdana saxa her dem mebest. Serdana gora bûye hesret. Xwe bikim ez çend parçe êşeke kûr e qet naçe. Hezar silav li we be. Sed rehme li miriyê we be. Her em du. We got hevala me çî min înternet cem wê çû. Em hêvîdar in zû vegere bi wê dengê xwe yî nazenîn helbesta xwe berdewam bike. Temaşevanên hêja wek ku we dît me saetek û 25 deqe li gel helbestvana Kurd Çîmen Adil Elî li gel wê bûn. Li ser ezmûna xwe ya helbestê jî axivî, li ser ezmûna xwe ya wek rojnamevan jî axivî. Me helbestê wê bi dengê hunermendekî bi navê Xalid Zeylan me bihîst. Stran min gelkî xweş kiribûn. Eger ana û deqekê hevala me çî min vegere em ê berdewam bikin û eger venegeriya jî em wê çaxê em digihên dawiya xeleka xwe. Em bi hêvî bûn bi rastî em gelektir helbestê wê bibihîzin û bi taybet yekî temaşevan bi navê Rêwî Temo gelek doza helbesta wê ya esmer kiribû. Bêguman Kekrodî Temo min jî helbesta wê ya esmer bihîstî gelekî xweş dike. Rengekî serbest Çîmen dibêje û bi dilê xortayê ez guman dikim. Internet fi Fransa مثل Sûriya na wala kek Elî xwişka me Çîmen hevala me Çîmen li Brukselê li Belcîkayê Îca dibe ku ne ji internetê tenê bi dibe ku betarya mobayla wê jî xelas dibe. Baş e temaşevanên hêja ez bawer im xuyayê zû zû ve nagere xwişka me Çîmen ez dikarim xatir ji we bixwazim bi navê xwe Ebdulbaqî Huseynî û bi navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar Rojnamevanên Kurd li Sûriya em spasiya we teva dikin spasiya hemî temaşevanan û hemî argumentên we û tehlîqê we. Ku we nivîsandin û em hêvîdar in ku we demek xweş bi me re derbas kiribe, bi me û helbestvana Kurd Çîmen Elî û her wekî bi dengbêjê me Xalid Zîlan jî. Spasîk taybet ji bo kek Înayet Dîko xwedanê Rewşen TV ku ev derfeta zêrîn dide me her roja yekşemê em derdikevin bi hin mêvanên delal û em tiştekî Yani em karin bê bi em pêşkêşî we temaşevanan hêja dikin. Careke dîtir spas bimîn di xweşiyê de êvar baş.